Hêzên Parastina Gel, HPG, baskê leşkeriyê pkk bi boneya 41emîn salvegera destpêkirina şerê çekdarî di 15 Tebaxa sala 1984 de ragihand ku du fermandên wan yên pilebilind di demên cuda de jiyana xwe ji dest dane. Li gorî daxuyaniyeke Navenda Ragihandin û Çapemeniyê ya HPG, endamê Komîteya Navendî ya PKK Metîn Arslan bi kod navê Koçero Urfa di çarê Mijdara 2019 de di êrişeke balafirên Tirkiyê de canê xwe ji dest daye. HPG her wisa daye zanîn ku Nûreddîn Sofî ku yek ji berpirsên pilebilindên PKK li Rojavayê Kurdistanê bû, di şeşê Nîsana 2021 de di dema serdana xwe bo bargehên HPG yên li Herêma Kurdistanê de di êrişekê de canê xwe ji dest daye. Di daxuyaniyê de HPG amaje bi girîngiya pêgava 15 Tebaxê ji bo xwe dike û têkez dike ku ew ê di sala 42an de tekoşîna xwe û li ser rêbaza xwe berdewam be. Eva yekem car e ku HPG bi awayekî fermî can ji destdana van herdu fermandên pilebilindên xwe radigihîne.